Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê tundutijî û kuştina jinan bi davî nabin. Herî davî li Muğlaya bajarê Tirkiye bi avayekî hovane kuştina jina bi navê Pinar Gultekin û li Agiriya Bakurê Kurdistanê kuştina Fatma Altın Makas, kêşeya kuştina jinan yaveke birîneke Kurya Civatê careke din anî Rojava Tirkiye. Ji ber vê çendî rêxistinên jinaniyên li Enqera paytexta Tirkiye bi çalakiyekî nerazbûna xwe nîşanî kuştina jinan din. Jinên ku li hev kom bûn dan zanin ku ji ber xemsariya hikûmetê û bêsezakirina suçdaran kuştina jinan her zêde dibe. û êdî hemû qadên jiyanê bo jinan hatine tânkirin, loma pêwîst e li her derê jin rabin serpêyan. Bu cinayetlerin artması, kadına yönelik şiddetin Zêdebûna kuştina jinan, zêdebûna tundiya fîzîkî û destdirêjiya li ser jin û zarokan sedema van hemû tiştan bêsizayî ye. Li gel vêyekê hikûmet jî hemberî kuştina jinan xemsar e û paşguh dike û polîtîkayên dijminane li dijî jinan pêk dîne. Hikûmet dibêje bila jin her di mala xwe de bimîne, rastî destdirêjî û tundiyê jî bibe, bila bêdeng be û mêr jî ji vê yekê hez digirin û me dikujin. Pêwîst e li her derê jin rabin serpîyan. Li gel kuştin û tundutijiya ser jinan, yek ji mijara din ku jin nerazbûna xwe nîşan didin, egera betalkirina peymana Stenbolê ye ku pêşiya tundiya ser jinan digirin û sizayên giran dide van kesan ku jinan dikin armanc. Parlamentera HDPya Stenbolê Züleyha Gülüm jî dide zanin ku hemû dinya êdî Tirkiye weke welatekî herî zêde jin lê tê kuştin û destdirêjî lê tê kirin bi nav dikin. Dış dünyada nasıl algılanıyoruz? Vallahi kadın cinayetlerin yaygın olduğu bir ülke olarak algılanıyoruz. Cihan, Tirkiye vek velateke ku kuştinên jinan lê zêde bûye pênase dike. Her wiha hikûmet gelek kuştin, destdirêjî û tundiya ser jinan jî ve dişêre, loma dixwaze medyaya civakî jî kontrol bike. Li gel vê yekê hikûmet niha hel dide peymana Stenbolê jî ji holê rake. Bi seya vê peymanê hindik be jî sûçdar, gujer, dihatin sizakirin û jinan dikarî xwe biparêzin. Lê ew peymana Stenbolê jî betal bibe, êdî qadeke azad ya bo jinan namîne. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê di navbera salên 2010 û 2019 de 3000 jin û di 6 mehên boriya sala 2020 de jî 146 jin hatine qetilkirin ji aliyê mêran ve. Her wiha li gorî Lêkolîna Enstitûya Lêkolînên Aştiyê ku navenda wê li Osloya paytexta Norwêciyê, Tirkiye diwarê parastin û evlihiya jinan de di nava 167 welatan de di rêza 115 de cih dikirin. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Enqere.